Temaşevanên hêja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî be. Îro jî weke her roj em bi we re ne bi xelekek nû ji pêşbirka rojiyê. Wek her car pirsê me hazir in, her wiha xelatê me jî hazir in. Niha me berê xwe bidin gelê navçeya xwe em pirsê xwe ji wan re bikin. Ji xwe yê ku berziva rast jî bidin me diyariyekî bidênê bi me re bin. Merhaba. Alên serçavê me. Çawa yî roja te çi ye? Baş im çawa ne? Sax be gelek spas. Em karin te nas bikin. Ahmed Silêman. Serçava mamoste. Niha me pirsekê ji te bikin got te bersiva rast da me diyariyekî bi te din. Belê pirsa me dibêje di kîjan salê de Kobanê hat rizgarkirin ji çeteyên DAIŞ'ê? 2015. Bersiva xwe tekîd dike. Belê ew ji xwe bersiva te rast e. Tê bala tu di kîjan rojê de yî di kîjan mehê de? Êne du derba bû. Derbekê Kobanê hat rêzgarkirin. Piştî wê demakê dê canê çete bi çeknî dinê li xwe kirin û derbasî bajar bûn û komkujî çêkirin. Wê demê de teqrîben ew jî komkujiyek pir xurt çêkirin bi navê û ala esas û jî bi çekê hevala li xwe kirin û derbas bûn û komkujî kirin heta wan hesiyan carnê ew wek dibêje cesê wan derxistin. Roje. Yani niha em bêjin cara ewil de ew 2015 de ye ew di meha ewil jî de ye 26 meha ewil e. Spas. Xwe bersiva te rast û diyariya te jî ji Dirbêsiyê FM kerem bik saet xweş. Spas saet xweş be. Merhaba. Ehla wesahla. Çawa yî rewşa te çi? Baş e sağ ol. Em karin te nas bikin. Ez Leyla me a Serêkaniyê me. Ser çava yanî niha tu Serêkaniyê yî. Erê wela Serêkaniyê. Belê rewşa Dirbêsiyê çawa ye bi te re bajarê Dirbêsiyê gelê wê? Baş e elhemdulillah. Baş e. Bes ne wek Serêkaniyê. Belê ji xwe em bi hêvîn in Serêkaniyê vegerin hûn dîs vegerin malê xwe. Em jî hêvîn em vegerin welatê xwe. Belê ji xwe hêviya me jî ew e. Ya dê niha ez ê pirsekê ji te bikim. Gote berziva rast da me diyariyekî bi te din. Tu hazir î? Ez hazir im. Belê. Pirsa min dibêje navê sê bajarê kurdî yê mezin ê navdar. Navê sê heba ji min bêje. Hewlêr û Amed û navê çi ji bîra min çi ye? Dibêj. Ez ê pişkî alîkariya te bikim. Mehabad em bêjin. Mehabad. Belê ji xwe Duhok, Silêmaniyê. Ev jî beledê Kurdan ye. Belê. Belê bersiva te rast û diyariya te jî ji kampanya Esed Dedo ji kerem bik. Saet xweş. Sax bin, sax bin. Merhaba. Hele. Çawa ye? Baş çay. Sax be, spas. Em karin te nas bikin. Navê Ehmed Emîr. Belê. Erê ji Dirbêsiyê. Vê de ji Dirbêsiyê bi xwe ye. Erê. Belê. Tu dirê dibistanê, tirfê çendayî? Ez sifê şişam. Tu ci hatî? Belê ez ê pirsekê ji te bikim gote berziva rast da me diyariyekî. Pirsa min dibêje dema ku tu ji xew radibi destpêka tu radibi tu çi dike? Ez dirim wecê xwe diçûm. Berî wê berî wê. Berî ji rabim? Eweliya tu radibi tu çi dike? Ez hefkê ama ez dirim di ewliya ez radim ez dirim wecê xwe diçûm derdikem şerî. Berî wê. Berê got ser wecê xwe bişo tu çi dike? Wallah ez nizanim. Ana wextê me re sibaha nih radibe. Berî wê. Ça yani berî wê? Ne berî wê. Ez ê piçkî alîkariya te bikim. Ana wextê me re ji xew radibe. Ne destpêka wê me re çavê xwe nih vedike. Erê çavê xwe nih vedike û der dişo jî. Erê berê gi me re bişo. Me ne me wela me re radibe me re çavê xwe nih vedike wê. Erê çavê xwe vedike û der dişo jî. Belê. Ji xwe tu bi ser ket û diyariya te jî ji xwaringeha Cûdî kerem bik. Saet xweş. A te jî xweştir be. Merheba. Serçava Rosaren. Çawayî rewşa te çi ye? Baş im re wisa hûn çawa ji halê? Sax be spas. Em karin te nas bikin. Ez Îmad Hiso me ji bajarê Dirbêsiyê me. Belê serçava tu meha rojiyê çawan rojî çawa bi te derbas dibe? Xwedê baş em bi rojî ne. Ne tî dibin ne birçî dibin xweş e. Yanî xweş derbas dibe. Xweş derbas dibe. Belê ji xwe em jî bi hêvî in ku xweş derbas bibe. Niha pirsek min heye gote bersiva rast da me diyariyekî bi te din. Tu hazir î? Ez hazir im inşallah. Belê. Pirsa min dibêje gora helbestvan Osman Sebrî yanî li ku hat veşartin em bêjin? Osman Sebrî hunermendekî Kurd e yanî nivîskarekî Kurd e li goristana Birkevirê hatî veşartin. Belê ya Ristem Cûdî. Ya Ristem Cûdî. Belê. Ew ew xwe ji Bakurê Kurdistanê ye. Belê ji Bakur e bes li vir hatî bişartin. Belê yanî gorî daxwaza wî. Ji xwe berî. Daxwaza wî tamam belê. Belê. Gorî daxwaza wî vir hat bişartin. Belê ji xwe bersiva te rast û diyariya te jî ji kampanya Rojik kerem bik. Saet xweş. Spas serçava. Spas ji bo we. Merhaba. Ehlên. Çawa yî rewşa te çi ye? Ez baş im. Çawa yî? Sax be, spas ji xwe waş kenê te jî xuyayî te îro gelkî baş e. Tu derî dibistanê? Eh. Ka destpêkê em te nas bikin navê te çi ye? Sîpan. Sîpan. Tu ji vê de ji dirbêsiyê bi xwe ye? Eh. Belê, serçava Sîpan. Niha te got tu derî dibistanê. Ez ê pirsekê ji te bikim. Got te bersiva rast da em ê diyariyekê bi te din. Tu hazir î? Eh. Belê. Pirsa min dibêje di me di salê de çend meh heye? 12. Çawa nas kir? Dibistanê. Çûyî dibistanê ne lo? Yani te ji dibistanê nas kir. Belê tu bersiva xwe tekî dike. Belê ji xwe bersiva te rast û diyariya te jî ji kampanya Emînoyê kerem bik. Saet xweş. Merhaba. Ehl û sehle. Çawa yî rewşa te çi ye? Walla elhamdulillah berat sax be. Em karin te nas bikin. Cab Hemed. Ser çava. Ya dê niha zê pirsekê ji te bikim got te bersiva rast da me diyariyekî bi te din tu hazir î? Eh. Belê. Pirsa min dibêje di kîjan salê di Kobanê hat rizgarkirin ji çeteyên DAIŞ'ê? Ez bêm belkî 2015. Ya dê bersiva xwe tekî dike? Eh. Belê ji xwe bersiva te rast û diyariya te jî ji xwaringeha Cûdî kerem bik. Saet xweş. A te xweştir. Merhaba. Ehlên hele. Tu çawa yî rewşa te çi ye? Baş im sax be. Em karin te nas bikin. Em Muhammed im. Tu ji vê de ji Dirbêsiyê yî Muhammed? Belê. Niha ez ê pirsekê ji te bikim got te bersiva rast da em ê diyariyekî bi te din. Tu hazir î? Hazir im bêj. Belê. Pirsa min dibêje navê sê bajarê kurdî yê mezin. Duhok û Hewlêr û û yek ma. Çi bêjim? Nizanim. Çareya te bikim piçkê. Belê em bêjin Agirî. He, Agirî he. Belê û ji xwe Silêmaniyê. He, Silêmaniyê jî. Belê tu bersiva xwe te gî dike. Belê ji xwe bersiva te rast û diyariya te jî ji xwaringeha Cûdî kerem bik saet xweş. Erên hela. Temaşevanên hêja û delal li vir jî em digihên dawiya xeleka xweş bona îro. Em ji wir dibêjin li hêviya me bin sibe bi xelekek nû ji pêşbirka rojiyê. Tavê keliya hane bi xatirê we.